Elhamdulillahî Rabbil Alemin. Eniyeta xwe dirist bike bo perwerdekirina zaroket xwe. Bila eniyeta te ew bit wextê tu muhawele dikî hindek rêka bi kar bînî, hindek tişta dibêjî, hindek qanûna di mal de deynî, hindek uqûbat deynî. Bo van tişta hemiya bila eniyeta te baş bit bo ewî eyalî derbarey te û Xwedê de. Eniyeta te ew bit ev eyale çak bin, salih bin. Çakekar bin, muslih bin, berev Xwedê ve bên. Eniyeta te ew bide berdewam ev ayeta Xwedê û ev emrê Xwedê li bîra te bide wextê Xwedê Teala dibêjit ya eyyuhellezîne amenû qû enfusekum û ehlîkum nara. Ey gelê Xwedan bawera xwe û ehlê xwe û eyalê xwe û mala xwe ji agirî biparêzin. Berdewam bila eniyeta te eve bit. Bila herdem hizira te ne ew bit. Tu biçikên xwe terbiyeteka dirist bidî ber da li medresê nacih bin. Da tu pê serbilind bibî. Da xelk methê te bikin. Yan jî da te ne ji ber hindê bi tu bi tenê wextê mezin bin tu li gel wan baş bî wextê mezin bin da ew jî li gel te baş bin. Dilê te mirtah bit. Bila ev bi tenê nebin enyeta te. Enyeta te ew bit bo Xwedê jî bit. Yanî wextê tu biçikê xwe perwerde bikî li ser evê rêka baş ewa tu bi wan deynî, xêr jî bigihe te. Çimkî baş bizane, eger enyeta te xêr tê de nebit, te bes bo meslehetê dinyayê bit, tu dê mehrûm bî ji tewfîqa Xwedê. Tu dê mehrûm bî ji harîkariya Xwedê. Tu dê mehrûm bî ji hindê ew rêkê tu bi kar tînî çi bi dirist nebin. Lewa Her enyeteka te hebit ya baş ya dinyayê bila. Bes bila enyeta te ya îxlas û bi merema hindê xêr bo te bêt nivîsîn ev jî bila te de hebit. Bi merema hindê ev ayeta Xwedê li bîra te bit ev ya me behs kirî. Çinkî her gaveka enyeta te dirist bit Dê Xwedê harîkarê te ket ku rêkê te jî înşallah dirêz bin. Vê cava ya yekê giring ku inyet e. Û li gel inyetê tiştek dî jî giring heye emel. Da kes nebêjit panê inyeta min gelek xalis e min ji ber Xwedê ye pa boçî Xwedê tewfîqa min nadit. Boçî biçîkên min dirêz nabin. Li gel inyetê lazim e tu berê wan bidî emelî jî. Nîşa wan bidî ka tu çawa îhtîrama yeka digirin. Kengî binvin, kengî ji xew rabin. Nîşa wan bidî ka tu çawa xwarinê xwin. Nîşa wan bidî Li gel kê bi rê ve biçin, li gel kê biçin û bên, çawa serê derê li gel deyî bava bikin, nivêjê di xwe bikin, rojiya bigirin. Yanî li gel niyeta baş tu wan fêrî adab û rewiştê di îslamê bikî. Wan fêrî wan tişta bikî ew ê di serê wan pê bilind bit li dev Xwedê û serê te jî pê bilind bit li dev Xwedê. Lewa ya giring ew e niyeta te baş bit, bo Xwedê bit û emelî jî bikî wan fêrî adab û rewiştî û tora bikî. Welhamdulillahî Rabbil Alemîn.